Çîroka Xezalok û Delalok. Hebû û tunebû, carek caran rehme li bavê me hazir û guhdaran. Bizinek hebû, bi hemle bû, qudê cewîkek jî dabûyê. Bizinê navê yekî kiribû Xezalok û navê yekî jî kiribû Delalok. Dayika wan xist mal da û ji wan re got, Ez ê biçim çêrê, heta ez werim ji kesekî re derî venekin. Dema ez pepîkê xwe nîşanî we bikim û derî ji min re vekin. Heke ez pepîkê xwe nîşanî we nekim ji kesî re derî venekin. Bizin radibe ser xwe û diçe çêrê, gur jî pê dihesê û tê mala wan û li derî didê. Xizalok dibêje ka pepîkê xwe nîşanî me bide û gur jî pepîkê xwe nîşanî wan didê. Xezalok dibêje ev diya me ya û delalok dibêje ev ne diya me ya. Xezalok dibêje ka binera ev ê pepîkê xwe nîşanî me bike. Delalok dibêje wele ev ne diya me ya lê xezalok dîsa dibêje diya me ya û diçe dêrî vedike. Çawa diçe dêrî vedike gur dikeve hûndû tê her du wan ser hevdûa dixwe. Xezalokê jî dixwe û delalokê jî dixwe. Gur derî li pişt xwe dide û ji mala wan jî diçe. Diya wan tê ber derî û li derî dide dim dim dim, dim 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 kes derî venake û dibêje, Xezalok, delalok, derî ji diya xwe veka, şîr hatiye guhana û giya maye li ber dinana. Û dibêje, Welle pêşî dibêje lê kesek dêrî ve nake. Û radibe li ser xwe poçekî li dêrî didê. Gava li dêrî didê dêrî difire ser ban. Dinêrê ne xezalok heye û ne jî delalok. Dibêje cîranên xwe kî xezalok û delalokê min xwariya. Cîranên wî dibêje walla gur hatiya xwariya. Bizin diçe li ser banê gurî û dimdimê dike. Gur jî dibêje ew kî ye li ser banê min dimdimê dike. Jina min hevîr dike, kurê min dîtinê dike. Pîrka min nexşê çêdike, ez jî guhê xwe bidim te. Bizin dibêje ez êm li ser banê te dimdim dikim. Te xezalokam û delalokam xwariya. Gur jî dibêje min nexwariya. Bizin dibêje heke te nexwaribe em biçin mala Mala Silêman. Radibin ser xwe û diçin ba Mala Silêman. Derdê xwe ji Mala Silêman re dibêje, Mala Silêman jî dibêje em ê dirayên gurî hemûyan bikişînin yanî em ê hil bikin û em ê we berdin meydanê. Qolîçên bizinê jî tûj dike û wan ber didin meydanê. Bizin poçikê xwe zûkê zikê gur dide. Dema poçê xwe zikê gur dide, xezalok û delalok ji zikê gur derdikeve. Diya wan dibêje, Hûn çûbûn ku dê? Xezalok û delalok dibêjin, Em çûbûn mala mamê xwe, me kevçîkek qût û qût xwariya. Çîroka me çûna deviya û rehme lê bavê me hemiya. Ev çîrok çîroka gelerî ye.